Sara Qewas hevseroka mafê mirovan ya îqlîmê Furatê ye. Tebîeta kar û xebatê Komela Mafê Mirovan çi ye? Ew ya şopandina mafê însanan e di destpêkê de. Di hindîrê dimnî weyê de jî mafê jinê herî esas e. Şopandina em bêjin rewşa jinê ji her halî de, ji halî malbatî de, em bêjin ji halî jina bindest ew jina di heps û zîndana de şopandina rewşa wê jinê ye. Yê din şopandina rewşa zarokan ji halî tenduristî de, ji halî teelîmî de mistewa tefkîrê we yê, ji rewşê we yê em bibêjin ê meîşî de jiyanê zarokan bi çi hawî li kîjan astê ye yanî. Va sê xale esasî ne teban dibin hinek xetên zirav de va xalana ew dibin ferehîn berfere dibin. Armanc jê çi ye? Armanc ew e parastina mafê însanan. Armanca herî esas parastina mafê însanan, însanên hane îrade zeîf, însanên mezin bi emir, însanên jin, zarok wek min gotiye û bi telê jî bi şeklekî ew se ez karim bibêjim parastina mafê însanan hemî yanî. Tu zanî yanî em jî di rewşeke ji merhelakî têda ne merhelakî pirî hesas e. Mafkere yanî hovetî ye, binpêkirina mafê însanan e, êrişkirin e, lêdan e, zilm e. Yanî erkên esasî ku li milê van munazamana dikeve ew e, şopandin e. Şopandina rewşa însanî. Yanî îme sîstemekî me heye, nîzamekî me heye, em di navberî ji wê nîzamê em nikarin teedî bikin. Yani belkî ez tiştekî bibêjim, belkî tiştekî min şexsî hebe hîn ew carna ew hemasa dikeve hindir dilî min ez vayê jî têk me vê mewdayê. Ez dixwazim yani belkî carna tiştine tecawuz bikim ez mafê va însanê hane ku wan da bûye bixwazim. Bes hema ê me dimnî destorekî me heye, mîsaqekî me heye, nîzamekî daxîlî me heye. Di dimnî wî nîzam daxîlî de tenê ê me mutebekirina Rewşa wî em ji wê zilm û zordarî ye, rewşa wî întîhakî ye û tersîdkirin e, tewsîqkirin e û li ser mecalekî îlamî wesih em kanibin belav bikin ji bo ku deng bigê cîhatê menî yê girêdayî mafê mirovan ê ji mestirê. Ger ku em vegerin hinkî dîrokê yanî em vegerin em dîroka dewleta Tirk em dibînin cizûrê xwe yanî emîq in, kûr in, pir kûr in. Ew jî meşrûekî wayî yanî kûra heye di îbadkirina gelan de. Yanî îbadkirina gelê Êzîd rewşekî ez bibêjim pir kevnar e. Dewletê Tirkî êrişê xwe li ser gelê me Êzîd hebû, ew na koçber kirin, ew na wenda kirin. Fe niha jî va tiştê ku dibê ye silsilake mutebea ji wê hovaniyatiya wayî re li hemberî gelê Êzîd. Yanî erkê ku li milê me dikeve û nêrînê mafê mirovan jî re tenê tiştî ku li milê me dikeve ku em karibin di mecalekî îlamî wesî de em karibin şerî vê zihniyetê bikin, em şerî vê hovaniyetê bikin di xîlalî çi de teqarîrê me de, di xîlalî raporên ku em rakin cîhetê menî de. Di vir de tenê yanî hesir dibe ez. Bêguman tiştî ku niha dewleta Tirkî di vê qirnê 21 de dike ye ti munezemeke qanûnî alemî sewa sivîl dibe sewa em bêjin yanî hikûmî dibe ti carî va întîhakatê wê û va mecazirê ku bi heqî Şengalê dike ye yanî merfûda riftan qatan. Lê hema dewletên hane ku meslehê wan û berjewendî wanayî hene yanî çav li li vê rastî digirine bi taybet jî hikûmeta Iraqê û tevî miletên birayê me yê Kurd de li wê derê de çav li ser vê rastiyê digirine. Yanî xeta nezer dikine. Yanî biborîn ji bo vê gotinê yanî bi rastî jî çav li vê rastiyê girtine û û guh nadine li ser vê ew ê. Wekû min ji te re gotiye ême tu dî em di îtarekî mueyen de ne. Em wekû Komela Mafê Mirovan Yanî tenê di mecalekî sîvîl de em karin bibêjin êrîşkirinê dewleta Tirkiyê ji va însanên bêîrade re, însanên sîvîl re, bi taybet va însanên di xesta Şengalê de. Tu zanî va însanan jî însana bê halê hilêket bûn, însanê bi emir mezin bûn, zarok bûn, jin bûn, însanê nexweş bûn yanî însanê bêîrade bûn. Viya çi îspat dike va hovanetiya dewleta Tirkî? 100% delîlekî musbitî qewî ye ku dewletekî hov e. Tiştê ku li milê me dikeve tenê em teqerîrê xwe rakin, em beyanê xwe bela bikin, em daxuyanan bidin ji bo ku dengê me bigê re'yil am el alemî riba li ela we ese ku kanibin ewna jî bersivekê bidine me. Ez wekî ku em zanin divê ku dewleta Tirkî were muhasebekirin li ser va tiştê ku bi heqê însanê sivîl dike ye. Divê ku qanûnekî hebe, qanûnekî diwelî hebe kanibê dewleta Tirkî wînê li ser kursiya edaletê bisekînînê û bira yanî êdî wayê mehkeme bike li ser va ceraemê ku silsilakî dirêj e ji zemanekî dirêj de digê û kete qirnê 21an qirnê azadiye qirnê azadiya însanan e tevî wayê jî dewleta Tirkî bê tirs yanî êrîşe va însanê sivîl dike labide ku mehkemakî diwelî am çê bibe dewleta Tirkî li ser were muhasebe kirin. Zaten yanî em wekî Komela Mafê Mirovan ya Îqlimê Firatê em bang li cîhetên meniyê jor munezematên mezin dikin, li Rayil Am el Alemî dikin û em hêvî dikin ku ewna jî bêdeng li ber va êrîşên dewleta Tirkî û hovanetiyê weyê nemînin. Yanî mixabin em dibînin em munezematê diwelî ê alemê yanî hinekî teqsîrekî weyî di vî mecalî de heye, bêdeng maye, ji bo çi ye jî em hêvî dikin banga me bigê wana, dengê me bigê wana, kanibin bersîfekî bi vî gelî din, bi vî êrişa din.